نویسکار و ڕۆمان نویسێ کورد عەرەبێ شەمۆ di 23 جۆتمەها ساڵا 1897 li gundê Sûsizê ku gundekî Kurdên êzdiye li navçeya Qersê ya Bakurê Kurdistanê hate ser rûyê dinyayê. عەرەبێ شەمۆ زاروکتیەکە dijwar û tije feqîrî û hejarî derbas kir û neçar ma li ber destê xelkê kar bike û pariyê nanê xwe peyda bike. Lê Ereb jîr û zîrek bû û li tenişta zimanên Kurdî bi gelek zimanên din jî zanibû wek Rûsî, Ermenî û Tirkî û hin zimanên din. Bi dirêjiya jiyana xwe Erebê şemo gelek karên giranbûha ji bo çanda gel û welatê xwe kir. Sala 1928 tevî Kurdizanê Aşûrî İshak Maragulov alfabeya Kurdî ya Latînî amade kir û di sala 1929 de pirtûka fêrbûna Kurdî derxist. Di sala 1930 de li Yerîvana paytexta Ermenistanê rojnameya Kurdî ya Rêya Taze derket kedeka Ereb a berçav di damezrandin û geşbûna wê rojnameyê de hebû. Di sala 1935 de Erebê şemo yekem romana Kurdî bi navê Şivanê Kurmanca ku wek Şivanê Kurd jî tê naskirin nivîsand û belav kir. Şemo ku dora 20 salan li Sîbîryayê girtîma hemû temenê xwe di xizmeta kultûr û ronakbîriya Kurdî de qedand û gelek berhemên giranbûha li pey xwe hiştin û pirtûkxana Kurdî bi wan dewlemend kir. Ji berhemên wî em dikarin navê van bînin ziman. Koçekê derewîn a Alexander Araratiyan ji Ermenî wergerand Kurdî, Kurdên Elegezê, Berbank, berhevoka hikayetên gelê Kurd, Emrê Lenîn, jiyana bextewer û Hopo û romana dîrokî ya Dimdim. Piraniya berhemên Erebê şemo ji bo gelek zimanên din ên cîhanê hatine wergerandin û weşandin lê mixabin berhema wî alav heta niha jî çap nebûye. Erebê şemo Şamîlov di heştê û yek saliya xwe de di 21 Gulana 1978 de xatirê xwe ji dinyayê xwest û li Yerîvanê hate veşartin. Bessam Mustafa Rûdaw.